Hemşeriyê min, Xwedê xêrke tu hatiye vê xerîbiyê. De ka bêje min, te çi bi xwe re anî jî welatê ku tu jê hatî? Ma çendek axa gundê min li te giran bû te bi xwe re neanî ma li mîrat. Tu çi hemşerî tûr û vala hatiye vê derê? Diyar e te weke min êşa xerîbiyê nekişandiye birako. Kêş te re gotiye tama xerîbiyê şêrîn e û kêş te re gotiye keserek tenê jî di vê xerîbiyê de ne bi kul û ne birîn e. Her şeva got vê xerîbiyê de kabûsa nebînim bawer bike nîna. Gelek buharê welatê xelkê de derbas bûm birako gelek. Min gul dîtin, min reng dîtin wek buhara gundê min şêrîntir bawer bike nîna. Xêret min axivî hemşerî kê divê de girê daye. Çi derdeketiya? Gelo stêrkê ezmanê welatê te kêm bûn? Ava Dîcle Firatê li te çikiya bû? Dest û dest û çiyayê bilind li ber çavê te nexuya bûn? Ku tu bixwazê çîroka poşmaniyê bi min re bixwînê, li awazê dengê min ê melûl guhdar bike. Tu wê bibînê di her nefeseke min de çend cara navê gundê min derbas dibe. Li ser sifreya dirbûnê di nava kelê Hiseyê difetisim. Pariyê di gewriya min de ava vê xerîbiyê nayê vequtandin hemşerî. Pariyê di gewriya min de ava vê xerîbiyê nayê vequtandin hemşerî. Gelo di wî gundî de kî maye goz namekê mektûbekê jê re bişînim? Ji bo dayika min re bêjin ez ê bêm. Ez ê baskê poşmaniyê ez ê bêm, ez ê bêm, lobirîna xwe xwazim ji wê evîna ku min di nîvî de hişt. Ji wan çûka re, ji wê buharê re, sîngê çadira min di axa xerîbê de riziyana. Û min ti kirasê evînê gorî hês û bejna xwe min nedît. Xweliya di serê min de be di serê ti kesî de newê hemşerî. Xweliya di serê min de be di serê ti kesî de newê hemşerî. Di va kolanê xerîbê ez gelekî perîşan mam û çavê min nema têna rondikê min dikin. Min biriya sibehkê kiriye ku bi dengê dîkare şiyar bim û bi kalîna bilûra şivana li qet ber guhê min neçûye hemşerî. Çîrokê şevrekê dirêj da. Roj li ser min derbas nebûye ku pirtîka bîranîna xwe di vê xerîbiyê de min nexwandibê. Di vê xerîbiyê de nanê xerîbiyê ne tuna ne hemşerî. Welleh nanê xerîbiyê ne tuna ne hemşerî. Xêret me axivî, kê divê te girê daya? De ka bimre bikeve nav hêfa xerîbiyê de û xewn û hisreta bibîne, belkî dizanibê çima gazinê min di guhê te de hawar dikin, belkî dizanibê hemşerî, belkî dizanibê, belkî dizanibê çima gazinê min di guhê te de hawar dikin, belkî dizanibê hemşerî, belkî dizanibê.